Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe îro li bajarê Adana ne. Çend miletê me yên koçber bî sala 1992 hatîn Qerekoçer, Tuzla em ê nêrîna miletê me yên Botanê bisînî û kerem kin em hev re herin ku temaşevanên hêja û delal. Navê te bixêr? Navê me Hekîm e. Birê Hekîm tu kî miletî? Tu Ez Şirnexî me. Te em erebê de dît û hemû tu bezî pîşiya me. Me ji ev birayê holê hatî pîşiya me em ê li wî bisekinî em ê nigo. Ev rewşa te em ji mêj ve nas dikî. Çimkî di medya te de wêdiya te de em gele mutlu ne, em gele keyfxweş î. Ji kî gundê Şirnexî? Ez ji Hevlerê me. Hevlerê. He. Ji xwe dema mû dibijî Şax û Hevler. Erê navê meşhûr e. Û mû dibijî Geliyê Nihgê her navê meşhûr e. Erê navê meşhûr e. Belê Güney Doğuyê de navê meşhûr e. Hinorên hewe, tiriyê hewe fîke. Belê zaf bî, zaf bî ya. Dem vê de silamê xwe rêçiş hemî Şax û Hevler û yê me temaşe bikira. Xwedê ji te razî be. Em jî silam û rêz dikî ji miletê xwe hemiya re. Ve çend sal e tu li vê dê? Ev ve 15 sal ez heye. 15 sal e. Tu işê pazî dikî yanî sal? Ez işê heywancilixê dikî. Yê heywan e. Belê. Bizinin, mihin ne? Erê wele qariş e. Zehmet e, ne zehmet e? Xwedê zehmet e. Cih nîne, filan nîne, hema em jî va qenala. Mîratê de bila geliyê şoxê bila li her biya jî bila cih tune. Bê ma ne nehiştin, hemî xira kirin û tal û mal kirin. Ma çi li bî erê wele. De bila tu roj zî îşila bê geliyê şox û hevler. Dê ba be ta bê min Xwedê ji te razî be, Xwedê îmanê bide te. Tu gel sax bî. Em wextê te nasîne pazê te belkî bikeve erdê hina. Paz diçe. Paz diçe. Erê wellahî. De bila herê xatirê te. Bila ser çavê min ser serê min zor spasiya we dikim. Sax bî spas. Xwedê çawanê tu baş î? A baş e xalo tu çawanî? Ser çavê xalo te kî va biçî holê? Wala ez ê çi me çi? Ne weye? Kû dê? Tale me êdî. Te biçî erdê dî ne weye? Biçi îşçiya te çi bibî yanî çi? Em ê çi me çi kişênî? Ne weye te biçî baxçe biçî. Bica ev baxçeya tu holî pratîkî maşla tu holî jî hatî ereba te bin te da holî dema tu şî bihatî em tirsê me û kev çi yeke holî tê me nezaniya tu yê tu ne weye? Wala waliya xalo. Em elîm î. Navê te bi xêr? Hanîfe. Henîfe. Hanîfe. Hanîfe tu jî ji Şirnex heta Tuzla tu ser çava hatî? Vallahi ne diyeceğim. Ê de bila te niho biçî wextê te ecele em negirî û xir. Mama navê te bi xêr dixwe bîna. Meheme. Meheme kurê Brahîmê Yîsivê Gurdilî. Wê ser her du çavê min. Zaten Gurdila da rehmeta Xwedê lî bi. Hema Brahîmê Îsif her demê toplumê de di jiyanê de tê naskirin û û tê dîtin. Her kesî jî nas dikir. Walla em ji gundê xwe xerab bîne em hatine va de hemê şixulî ji xwe re. Mama Meheme ve çend sal e hûn vê dê? Wallahî ev 29 salê me em vê dê. Va 29 salên borî de gelo hewe çi kir û çawa borî û xerîbiyê metropola. Dê me gel rezalet dît em çûn metropola der nema me şivanî kir me her îş kir elhemdullah a niho bêje zarokên me ji xwe re dişixulin ziraetê diçînin elhemdullah baş e. Belê. Xwedê silametiyê bide û ev. Kiriya me xanî çêkirine û. Zaten dema ez hat pîşin û 10 sal ez hat vê de hemî çadir bîn, hemî çi kolik bîn. Lê îro xaniyên hewe de me de keyfa me gelê pêtir hatî. Erê wallah. Erê. Artık hûn xwe vada çînî ne weye? Wallah ev jî hewe çandin. Em çînî, em xwe çînî hem ecret zehf giran e. Masrafa xwe dernayne, dunima erdê 8 milyar e, 7 milyar e. Hûn didî xwe yî. Em didî xwe yî. Ev bîber miletê me çandine ne ev bîber? Belê belê ev bîberê he miletê me çandine. Çend dönüm tê heye hûlî çandîn? Ev he? Belê. Walla ev hûlê 250 dönüm e. 250 dönüm. Belê. Vêca çi qas îşçî dikarin pey bînin, hev bînin, biçînin, biçinin? Wallahî rojna jê sed emele tê nêv de. Û rojna 50 tê, rojna sih tên. Belê. Hey hey bolumîş bibin yanî tên. Yanî her demê însan cê bişixule her demê îş heye. Her demê îşê wî heye. Însanê vê dê bişixule her demê îşê wî heye. Belê. Tu xwe çi dikî mesela? Wellahî ez û xwe şivaniyê dike. Wella zarê min dibêje pêz xweyî neke Xwedê ne hewcê pêzê jî. Belê. Sabrê te nayê. Yanî sabrê min nayê ketira bavê min û bapîrê min û kalê min e ez dewanmîj nakim. Ez bi heta ez sax ez ê heywan xweyî kim. Helmet geliyê gurdilo. Ez geliyê gurdilo bî. Paz hebî. Şoro bî, pazê me hebî, her tiştê me hebî. Gelo tu ji me re behsa gurdilo bikî. Hingê jiyan çawa dimeşa? Wellahî jiyana me baş bî, miletê me bî û cîranê me hebîn û em hev re keyfxweş bî û me îşê xwe dikir û îdara me dibî. Û heyata xwe de em gundê xwe, axa xwe ji bîr jî nakîn. Lê ma em çi bikî, em mecbûrî me em hatî. Pirsa dî ez ê ji te bikim. Ev sih sal e, 29 sal sih sal e tu li vê dê. Xewn û xewnên şêva te vê dê dîtiye an te her dem memleketê dîtiye? Wellahî bilahî xewna vê dê min nedîtiye. Ay welleh. Yani ev pirs dubare dubare min çend miletan pirs kiriye dibêje tu ci xewnên şêva em vê dê dîtin ila memleket. Memleket bi me nediye. Mesela em hemû çike biçin ser dil û vaniya xwe zaten. Lê bawer bike dema mû dikeve ber sêkerata mirinê jî mû wesêt dike hine miletê me yên Ewropa jî yên Belçîka ne yên Mesîhî ne dema hî jiyana xwe dest nede hî neçû ser dil û vaniya xwe dêxin wesêt zarokên xwe re dibêjin min bibe gundê min bibe ser axa min veşîre ne? Welê e welleh Xwedê rast e. Çi Şam şekir e welat şirîntir e. Wetan şirîntir e. E rast e. Vêca bizinin an mihin pasê te. Xwedê bizinin û mihin û. Xweyîkirina we çawa ne xweş? Wellahî xweyîkirina we xweş e erd tuna. Erdê hemî hildikin. Hemî çîn. E rê tunanî ki heywan biçîrin. Erê welleh. Welleh zozanên te xweş in lê ji te dûr e. Ma zozanê min xweş e ka destê min nagihê gê. Mama Mihemed tu bibînî xêr û xweşî de. Heta here ser serê min hatî ez gelê memnûn hatine hewa û hîn ser serê min hatî. Tu gelê safî Xwedê Teala cihê Brahîmê Yûsif jî bêxê cinet Xwedê Teala cihê bêxê biheşt ewî nav û dengê xwe li botanê de hêliştiye tu her hebî. Rûne em ê Em ê gîskîkê jî şer jî kişte re û em ê çagê jî vexwe jî tu ser çavê me biçî. Tu sax bî em spasiya te dikî em mêvanê eşîra Mamxura û Gewdan e em ê biçîn Edene tu bibînî xêr û xweşî de. Em em beglemîşî te dibî tu bê gund û xwe ne xaniya mehelê de em rûnî ji xwe re biştexilî. Pêşe rojê de Xwedê hez ke em ê bibî mêvanê Wala bê tu bî. Tu sax bî. Tu sax bî xatirê te. Ser çavê me. Ser serê me. Ser çavê me. Ser çavê me biçî. Xêr ser me ser serê. Ser serê me. Mama navê te bixêr. Smaîl. Birêz Smaîl çawî tu baş îşala. Çavê me hatî ser serê me. Tu xwe bidî min naskirin tu kî miletê yî tu kî gundê yî tu. Wala ez gundê Guhdilan e ez kurê Emerê Haciyê Sofî ne. Belê. Zemangê hîn xweş hatîne me û çûyî û. Belê rast e. E. Mana Gurdila û Gelî yek e hemû. Ew hemiyan nas dike. Gurdila û Gelî yek e zaten. Ez rehmetî Hacî Ehmed nas dike. Bawer bike em çend sal dijî li dinyayê bî em nanê bapîrê xwe Hacî Ehmed Emerê Hesû dixwî. Ey wallah rast e bira rast e. Tu çawa yî tu baş î? Wallah canê te sax bi ser çavê min hatî hûn ser serê min hatî. Ve çend sal e tu li vê dê Mam Îsmaîl? Wallahî ve dor 20 salan e li vê. Va 20 salê heda çawa borî jiyan? Wallahî em heynetî hatî vê dê îş me îş dikir. Em rabî me hene paş xwe re kirî em çûyî ba pêz û ha me hindik kirî. Niho jî paz e ne wê? E niho jî bizin in. Tu bizina xwe yekî. Belê. Bizinê te geliyê şorû biyo yê xweş biyo ne wê? Oho ey xwedê ez xwe geliyê şorû biyo yê xweş biyo lê pane mane dest me nake. Wala geliyê şorû tam cihê bizina ye ne wê mama? Ey wala ez gurî. Xwe mexşûne û. Erê Xwedê em dixwarê bî, bad tehtê em çûyê xwarên jûrî û em tatî û me hev dît û. Xwezga wa rojên berê ne? Erê wellahî xwezga wa. Dinya hûl ye, dem û dewran e. Dema mû bilav dibe her însan ye, milet ye, toplum ye, her derê re derdikeve. Tu dibînî xwedê em em hatine vê dê 92 em xirab bîne ji gundê xwe 92 tê em xirab bîne ji gundê. Sala 1994 gund xirabî û hûn hatî. 94 em hatine Dêrgulê wada îş tu nebî em hatî vada Edene. Erê xwedê. Şingê û heta niho em mal vê dê ne îdara xwe dikî. Xwedê silamet. Xwekî no bizin xweş e one geya me ya zehf e vada ema rê nîne. Gele zor e bira. Erê wellahî gele zor e. No ev gundî he baş e. Dora vî gundî baş e. Vî gundî her ez dibêjin Qurra Eyşî. Vî gundî re baş e lê ema me nexweş. Mune her gunde cîranê gundiya gunde nebaş jî heye û gunde baş jî heye ne waya? Yanî çêra wî tenanî ye ne ji ber başî û nebaşî. Çêra min menênî bira. Em jî çêra dibêjin hinek gund baş e hinek nebaş e. Vêca me hene heywan xweyî kiriye Xwedê kotegî edara me dibe em normal em xweyî kî. De bila Xwedê bereketê bide. Îşela rojê zî pêşerojê de Em dîsa gundê xwe bî, warên xwe bî, ser axa xwe bî, zozanên xwe bî û xatirê te. Ser çavê min, ser sirê min, ser çavê min. Safî spas. Ser çavê min. Navê te bi xêr? Navê min Silêman. Birêz Silêman Xwedê quwetê bide te. Ehlan serçavan gelek xêr hatî serçavan hatî. Birêz Silêman ev bîberên he hind em milet dibêjin bîber û hin jî dibêjin hîçhar. Çinîna we zehmet e ne zehmet e yanî vê de tu hem diçinî an tu çawîşê we yî tu patronê wan e. Ez hem çawîş ez hem fetî îş Ez se işçi ya ji Fetî işçi eyvallah. Malê yê Gündüzlere ne. Belê. Belê. Tu çinîna wê û çinîna wê û hemî tu berpirsyar î. Ez sade çinîn sade çinînê berpirsyar im û ek dî hesab nede. Îro çend karkerê te hene vê de? Îro dorî 150 heb. 150. Belê. Ev 150 tî hene? Belê ew hew ew heb birik derayî jî heye. Milê heye jî jî ne weye? Belê. Vêca 150 karker Rojê çiqas tê dikare biçinin yanî veydin? Ya işte serê însanê deh çuwala çinin, deh çuwala her ser deh sih kîlo welê çinin. Yanî 300 kîlo welê tê çinin. Belê. Pekî zehmetiyê wê çi ye û rehetiyê wê çi ye? Tu ji me re bijî. Rehetiyê wê tuna Damlî îşçî tu ca min rehet neydiye. Rehetî îşçi îşçî damlî şixul e. Heqî wî îş e. Wekî dî yamiya wan jî tu zanî çi ye? Ez nizanim. Yamiya wan 216 000 no, 16 milyon. Roja 216. Belê. Belê. Hindik e. Xweda ew qas e. Yanî ge heqeten jî ma 200 milyon yanî têra xwarina wan nake. Îro xwarin ge Tu li quntecê tu dixwî, xwarinxanecê tu tu dixwî biya ya en normalê biya sed milyon pere. Ey wallah belê wallah yemek normal sed milyon. Xwarinê we jî ew xwarinê ji kîs wan. Belê her kesî belê. Yanî bawer bike îşê karkeriyê yanî îşçîlîgê gelê zehmet e. Ey wallah zor e. Ne wele? Tiştê we îşçîlîgê zor tune. Tu her dem çawîş olarak tu dişixulî an tu îş? Çawîş olarak ez fekê îşçiyê yabancî mesela grubên zêde jî tên ji me re em yardimê didin wan. 200 îşçiyê te îro hene. Kî milat in piranînên wan? Erebê Sûrî ne gel. Belê. Çoğu Erebê Sûrî. Mesela yên me 20 liv ye, 23 heb in. Belê. Gerisi hemî Sûriyeli ne. Hemî ên Sûrî ne. Hemî Sûriyeli. Yên Rojava ne. Belê. Malên wan jî li vê dê ne zaten. Malên wan jî li vê dê ne belê. Hemî çadira. Zaten sih sala miletê me yên Botanê vê dê çadira de jiyan kir. Ev e deh sal e jî miletên Rojava vê dê çadirê de jiyan dikin. Eynî welê belê. Ka vêca heta sih sal dê ka vêca kî yê ve eynî wa çadira de jiyan bike. Yanî xulqiyata dinyayê her dem ser karkera hatiye avakirin û holê jiyan devam dike. Ey wala eynî welê. Ne welê? Belê rast. Tu xwe Şirnex kî gundê yî, kî miletê yî? Ez Şirnex Dêrgulê, ez Batûyî, Batûya jî ez Kendalî. Ser çava tu gel sax bî û tu bibînî xêr û xweşî de birayê Silêman û xatirê te. Ser çavê min xêr be. Sax bî spas. Ser çava xêr be. Xwedê quwetê bide. Zehmet û me ser çav. Navê te bi xêr? Navê min Nîrê ye. Xwişka Nîrê çawiş boyê te ye? Ew çawiş bûy min. Ê baba hewara Xwedê. Nemo mirîkara çawiş bijî du deqa bisekinin. Çawiş hîvî û rica jî kî hûn nasekinî. Em nasekinî. Ew qubara xwe dikin çi malê. Deqece sabir bikin. Ku bije halê te, rewşa te. Baş e elhemdulillah. Ê tu kefiyê xwe vekî gundû cîranê. Te holê çêkê kes te nas nake xwişka me. Em mecbûr be de holê valla. Ey valla. Roja te her dem holê vî karê va dibûre. Vêca zehmet e jî çinîna bîbero. Ne weye qey. De bila. Vêca hevala got, got dengê xweş e, got ser strangê bêje. Ev hemî çi heval temaşevanên hêja ve sihtî hene vêdê. Werin hemî werin vêdê. Evê şer vê 5 deqîqa çawîş izin da. Werin hemî werin. Hevalê çawîş. Ka bija bila vê ji tirsa wallah ji tirsa newîrin bê. Te bija werin. Elbeste werin jî na ev eva nabije nabije. Ne ne. Fetê tu nabijî o var. Ne ne ka bijim were tamam were lê hema nabije. Besê ku ez ê vê re bişte hela. Ne were. Hevala me wey. Tu fihê dikî tu bijî. Ez nabêjim. Çawa mamo? Mamo her ku vaj me re strana bike zanî serê me teqandî. Ez erê welleh. Lema te guhê xwe pamboyê xistiye. Pamik kirê ke vay jî vay jî şerqa serê me teqandî av vay hane. Navê te bi xêr. Navê min Bozan e. Helî bê? Bozan e. Bozan. He. Ji xwe sê rehê te jî holî Bozan bûye, holî Boz bûye. Riyê min jî holî spî bûne ji der. Bawer bike tam navê te ser te ba. Tamam eynî werge. Hevalê Bozan. Ez jî Boz bîme û tu jî Boz. Tu jî Boz bî. Eynî hev dibûne. Bila hema newere bila Boz bibe. Erê. Werge. Tu ji kî de Rojava hatî? Ez ji Sûriyê hatim. Sûriyê tamam Rojava kî de wê ma bajar çi bî? Bajar ji milê Reqê. Milê Reqoyê. Tu ser çava hatî îşila rojekî zû bibe nasîb hûn biçî ser axa xwe, axa welatê xwe, ser axa bab û kalên xwe. Îşella îşella. Vê de xweştir e an wê de xweştir e? Walla wir xweş e. Ne we ye? Vir zor e. Şam şekir e welat şirîntir e. Şirîntir e erê. Şam jî nêzîngî hewa ye. Nêzik e. Dor me 400 kîlometre ye. Erê 400 kîlometre. Ê de bila tu her hebî, em spasiya te dikî. Ser çava, ser çava. Eve te pambûkiye guhê xwe de hew xwe ev strana dibîjî. Erê ji bona Nûrê. De qey em ê vî pambûyê ji guha derêxî. De de ez ê qet tişte vekî hinda ma tu kî vî. Ha min ê çeker. Ji xwe hevalên hêja pambû guhê wî de tune bî me jî got deqe hûn bikenî. Ko vêca kerem ke me pambû ji guhê wî derêxist. Kefî xwe jî. Na, nabêje. Xwedê birayê Silêman dibêje nebêje şerm dike bêje. Ne we? Navê te bixêr? Navê me Aziye ye. Aziye tu çawa yî tu baş î şila? Saxbî ser çawa hîn çi dikîn? Rojên heve xweş in nexweş in? Xwedê carna xweş in carna jî hîç nexweş in. Xwedê tu xweşiyê wê eno bînî ne hewce em xweşî temaşe bikin ji Xwedê qehre, kule, derde heta enîşka me heriye. Hîç hewce nake em xweş bikin bijî werin û Xwedê nasibê tu kesê neyni vado. Ne we? İnşallah. Hûn her hebî spasî hewe tu bibînî xêr û xweşî de. Xwedê şewa re dî. Birayê min Xwedê quwetê bide te jî. Ka tu baş î inşallah. Sabî sesê em çanî? Wallahi tu sabî tu holî serreş û ez û hevalê bûzû sirê me spî bî em çûne ji xwe. Ne waya? Ey wallahi man çî. Tu baş î inşallah. Xwedê ji te razî be abê. Hûn çanî? Duruma çane? Sabî tu ji Şirnex hatî ne waya? Ez Qesegî hatî. Ji Qesegî. De bila Xwedê silametî bide. Jiyan çawa dimeşe? Xweşî, nexweşî? Xwedê nexweş. Nexweş e lê min em diqedînim em çi bikin? Yanî wey min gotî qehr û kul û derd e. Eynî welî. Eynî welî abê. Xwedê nasîbê xweştir bide hemî insana Xwedê Teala silametiyê bide hewe. Dê ji te razî be abê. Ve çi qas e tu tê here? Ve heşt heyvet hatî. Heşt heyvet. Te bêriya Botanê kiriye yan te bêrî nekiriye? Wela min bêyê kiriye abê. Te em pê ti bêriya kî dê kiriye? Bê qesirgê kî ye? Gundê xwe. De bila Xwedê Teala nasibê te jî gava bi qesirgê. Qesirga gelî. Eynî welî abê. De bila. Bico gundî û ciyana ku dengê wî gelê xwe ku zîde îlahî ya dibêje. No no dengê min îca nexweş abê. Hevalê Silêman û Zelîşê we ku îlahî ya pê te dibêje. Xwedê ew he hemiya xweş tê dike. Here wê bige. Ma Siûdê me bî îro negot. Eynî welî. Xwedê Silêman got nexweş e dengê nîne lema got. Silêman rapor da hêdî feqiyê xwe re nedît bî. Ewla Xwedê. Ewla ya bê. Ê de bilo Xwedê rehetiyê bide hewe û xatirê hewe. Ser çava xêr selame. Navê te bixêr? Navê min Zerîş e. Xwişka Zerîş, Xwedê quwetê bide. Rehma li bavê te. Tu hûlî vê bîbero diçinî, ez boş dizanî zehmet e jî, ne wele? Eye Xwedê zehmet e fermana me de. Eye Xwedê. Malbat vê de ye an Şirnex e? Şirnex e. Şirnex e. Kî de Şirnex e? Qumçatiyê. Dêrgulê. Dêrgulê. Devlet tu bestê vê de kar, tu îş dikî. Eye Xwedê em zor durumê de em hatî vê de bişixulî. Tu çend meha dimînî vê de an? Xwedê ve du sal e me diqedî. Ne weye ve du sal e. Her dem tu tê vê de. Eye Xwedê. Îş tenan li Şirnex. Belê rast e. Em mecbûrî. Mesela tu vê de çi îşê dikî? Rojên te çi îş îş hene mesela yê hûn dikî? Xwedê îşê bîbero ye. Îro yê bîbero ye bes her mewsîmî yê xwe, her demsal yê xwe karê dî heye. Eye Xwedê. Eye. Bes hûn çi erdê ne? Îro bîber in, porteqal in, mandalîn in, baxçe ne. Eye Xwedê. Baxçe vê de jî hene hûn? Ewle heye. Heye zaten. Zaten Adana sadê sih baxçe ne. Eye Xwedê. Îç vê de zehf e yanî dergulê. Tu tenê hatiyî an? Na wala ez aîle xwe hatî. Malbat hemî çi hatî? Xwedê. Ev ji xwe ev hemî xweyî xwe danê me yên em neweşit xwelî. Yanî em kes zor durumê de deynê me hebê em ji xwe vedê wala. Ê de bila Xwedê quwetê bide, Xwedê bereketê bide. Bi cid îro roja te gelo çawa borî mesela? Xwedê îro roja min ne baş e, nê bi heriya deyî. Wala ez zanim ne baş e, zehmet e. Bes kar û barên dinyayê mo mecbûr e jî lê bikî yanî mo îşkê bikî ne wele? Ey Xwedê. Me jî Cizîrê birê xwe da vê dê me gem miletê me yên Botanê yên koçber bî yên çûyîn xerîbiyê û metropola bajarên cida em ê biçî çend nêrînên mo bistînî. Bî nesîb û qismet birayê Silêman me dît û hevala Zelîş me dît. Hûn her hebî, hûn her dem xêr û xweşiyê de bî. Dej te razî bî hûn jî welî ser çavayên biçî. Tu sax bî xatirê te. Xêr selamet ser çava. Navê te bi xêr? Navê min Besna. Xwişka Besna tu çawa yî? Tu baş î şila? Wala tu sax bî, Xwedê miradê te bike, baş e dibore. Tu her hebî, spasiya te dikim. Ma te jî dikim, tu sax. Jiyan çawa dimeşê? Hûn ji kû dê hatine Adana? Xwedê tu sax bî, ciyan gelkî baş e. Em ji Rojava hatine Milê Tirkiye, em ji xwe re îş dikin. Ve çend sal e hûn ji Rojava hatî? Va neh sal ne em hatine. Neh sal e vedê. A. Vêca malbat hemî hatine an tu hûn tenê hatine vedê? Xwedê em hemî hatine, em her hink derekê ne. Em li milê Edenê ne, ê din hink Tersûsê ne, hink Ceyhanê ne, her hink derekê ne. Her yekê derekê ne. A wala em ne cem hev in. Vêca va neh salên heda gelo jiyana vêdê çawa meşo? Hewe çi dît, hewe çi nedît? Wala me zehmetî jî dî û me başî jî dî û dibore, diçû em. Em şikir Xwediya mîna tî şikriya xwe bi Xwedê xwe dikine. Hûn Rojava kî bajarê hatine xwişkan? Em Rojava em gundan in. Kî ji gundê? Navê gundê me Bexdik e. Bexdik e. Baş e ne Bexda e gelê dûr e Bexda. Na navê gundê me Bexdik e. Lê Bexdik e gelek nêzîktir bi wan e. Em wele em milê Rojava gundê me Bexdik e. Bexdik e. Îca xwişka min te koçberî dît, xerîbî jî te dît. Dema min koçberiyê û xerîbiyê jiyana xwe de dibîne elbet mejiyê min de helbest e, stran e, dîrok e, îlakî dibore. Ma pirtayî tu ji birayê xwe re hema li stranê bijî em gelek keyfxweş î. Hema te çi got me qebîl e. Ka ez nizay ji kê çi bêjim. Hema çi hat bîra te? Ez ez aşiqa nabêjim. Ser welat bêje. Ser welat jî ez hema bêjim. Belê kerem ke. Dixwazim bimirim xizan bim naxwazim sax bim nezan bim Dixwazim bimirim xizan bim naxwazim sax bim nezan bim Dixwazim kor bim xwendî bim ne bi çav bim bê ziman bim Dixwazim kor bim xwendî bim ne bi çav bim bê ziman bim Hey lo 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 şivano lo lo Hey lo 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 erê dîro lo lo Hey lo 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 serbest o lo lo. Tu her hebî. Sax bî. Bije bije. No no. Tamam. Got te konsentro deng bije nigo xweş ki te nigo moral da kor kero. Bence xwedê hevalê bûzê de çorgavê xwe heltavije êdî ne sê gav bûye. Ma nebe sevê mirinê rehmê nake li mêr û jinê Ma nebe sevê mirinê rehmê nake li mêr û jinê Kurdistanê xûn dimeşê li bajarê Firotanê Kurdistanê xûn dimeşê li bajarê Firotanê Hey lo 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 şivano lo lo Hey lo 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 rê dûro lo lo. Tamam. Tu her hebî em spasiya te dikî. Em spasiya te dikine tu sax bî. Rojekê zû hûn biçî ser axa xwe, welatê xwe, gundê xwe yê Bexde û tu her hebî. Tu sax bî, Xwedê ji we jî radî be, Xwedê miradê we jî bike û hecî tengolxî de derxî feralxî de. Amîn ya Rabbî. De bira tu sax bî. Sax bî. Dem baş çonî tu baş î? Saxbî ser çava hûn çi dikî hûn gel xêr hatî. Saxbî. Navê te bi xêr tu xwe bidî nas. Navê min Zuzan e ez Gordilî me. Tu her hebî hevala Zuzan serketin ji te re bawer bike navên Zuzan her demê dema em Zuzanên Botanê digerê Yanî her demê hemî însanên miletên me xweşî navê Zuzan a. Tu gel sax bî. Ve çend sal e tu li vê dê hevala Zuzan? Ve neh sal e. Neh sal e. Va neh salên he de jiyan çawa dimeşê? Xweşî, nexweşî? Xwe di heyata ve de zor e, tarla de, çadira de. Walla. Yanî memleket ji vê dê xweştir e, ne? Bi kêmakî de bi memleketê min. Welat şirîn e. Welatê min xweştir e. Aynen rast e walla. Tu der. Hubjes geliyê gurdila biyo, nehgê biyo. Ne waya? Walla geliyê gurdila gel xweş e. Heyata wê xweş e, rewşa wê spehî ye. Mona te ji me pitir we dera dîtiye. Zaten em gundî hebî. Nêvbenga gurdila û gelî de tu gund û bajar nînin. Ne waya qe? Belê. Walla gel xweş e gurdila. Ez cargê ji xwe çûnegî. Cargê tune çûyî. E. İnşallah bibe nasîb tu her dem wê de bî. İnşallah nexsîb e. Bêje te yo çi çêkiye firovîna îş çiya ye ev yê hewa ye? Çêkiye. Tu saxtir, tu gel sax bî, hûn jî gel xêr hatî. Tu xwe va neh salên he de tu li vê dê tu car nehatiye an tu her dem vê dê? Wala îca nehatî ne va. Neh sal e tu bawer bike ez bêje tu hevala Zozan tê ez ne ji malbatê bixwazî tê bê memleket bibînî yanî te niho bêrî kiriye ve neh sal gel ke yanî. Erê Xwedê gel xweş e. Ez îsal jî hate çûyê dê. Tu îsal hatî? Çû Gurdila. Tu çûyî Gurdila. Ê bawer ke ve çend sal e me neke em çû Gurdila. Tu ji me borî nexwe. Ez şahid kêr hatî te re. Wala ez îsal jî hate çû Gurdila gel xweş î. Xwedê bike nexsîbê her kesî înşallah. Tu sax bî, Xwedê rehetiyê bide te jî hevala Zozan. Tu her dem Zozanên Botanê de bî û xatirê te. Allah ser çavo hûn jî xêr biçî û xêr û selamet. Temaşevanên hêja em hî qe koçer in. Ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayê xwe em digerê. Xwişka min navê te bi xêr? Navê min Kewê ye. Kewê, Kewiya Zozanên Kurdistanê hatî Edene, tu xêr û silamet hatî. Ka tu çawa nî? Em baş î ser çava xêr û silamet. Xwişka Kewê jiyan çawa dimeşê? Po çawa dimeşe wala ha tu dibînî. Elê me. Xwişka Kewê ve 22 sal e ez dinyayê digerê. Mitfaq waya te enteresan yekemîn ev ê didîm. Temaşevanê hêja ev qenalê avê ye. Av bin re diçe. Ev jî mitfaqa Kewê ye. Bawer bike mejiyê Kewê û an jî yê Zelomê Kewê wey Îsmaîl Ebûlîz El Cezerî dişixulin. Ka ev mantiqê he. Ev şîyete he tu bi sê xwe kî xwişka Kewê. Ya te ye an ya zelomê te bî. Xwedê ya min û xwe ye. Ya te xwe. Wey tu her hebî ez derdê te nebînim. Heqeten temaşevanê ji hev qenalê avê ye. Ava erdî Pamboyê xwe, fasûliyê xwe, bîberê xwe, bocanê xwe, xiyarê xwe, kulindê xwe av didin. Ev qenal e, qenalê avê ye. Xwişka kewê hûlî çadir ser de vegirtiye, depi daniye ser û te zanî maşila ava wê ma pane te got mala min ê gîdera wê bisekine. Xwedê 7000 misîn av. Tu hûlî vale bikî zate binda qenalê avê ye. Diyek çi bawer bike gîderê hûlî mezin tu înşaata de Tu mala de, tu xaniya de nîne. Ne wele? Eyne. Eyne wele. Tu her hebî. Kevgê ne çi temîz ama ber av ji zihavî. Te go te go mala min ê ti qalmiş bibe. Ne qenal du metre ye. Erê wele. Evên înşaata çêtin ev hene însan hene buriyê welî ki çikî çi çêtin av lîna çi. Siheta wan nexweş. Vice ew xulî vê Boriya te avê bibîne yê bijî Xwedê ke xwişka keve ji mihendiza sihhetê çêkiye. Ew ji xwe re anî holê çêkiye. Bijî jiyan çawa dimeşê, tu çawa nî? Dê baş e îdare em malê hêdî hêdî dimeş. Tu ve çend sal e vê dê? Ve sih salê min el vê dê. Ne weye? Ha wela. Xweşî nexweşî çawa borî? Entawa me tengî borandî. Me wela entawa me me el vê dê Gele gele dîtiye hat. Vê de. Heta no jî nêv hîçkê û heriyê de. Ne weye wela cihê hewe xweş e. Ema en tişta xweş mitfaqa te xweş. Mitfaqa me. Eyb Xwedê xweş bike. Gele xweş. Êdî me navê em ji mitfaqa te de biçî wela. Diste radî bi mal û bar kirine te nabînî me hemiya vitîne ve male me. Em îşev mêvanê temaşevanê hêja em mêvanê xwişka xwe kewê ne. Îşev em vê de ne. Mitfaqa me jî xweş e û cihê razanê jî hene û tu her hebî. Qet ji vê car temaşevanê hêja. Mana min got ewilê got hewe xwişka kewê mejiyê wey Îsmaîl Ebûlîze. Min ca sefê de kiriye xanî. Ev jî hêlînên çîga ne holî. Eynî zeman de hûn dibînî temaşevan hêja hêlînên çîga jî hene mal de. Mitfaqa hêlînên çîga heyî. Mitfaq ser de xaniye cihê razana wê ye û tu her hebî ya bî mantiq lazim e hevalê me heye hevalê Deniz Silopye dibêje mejî belaş e bêje hey mejî mo bişixulîne mejî her dem belaş e ne me? Me serê de vêca ji bîr ke tu kî milat bî ecebo. Ez kendalî me. Kendalî bî. Batû me. Kendalî wey eşyo kendalî ser çava xêr silamet. Çav nêşixdist. Bîra me Tayyip Qılıx çi hat? Me navê nanê wî gelek xwe ye. Yek kurê berfê. Ew xalê me. Tu her hebî, tu bibînî xêr û xweşî de û xatirê te xwişka kevê. Tu her hebî. Xêr û silam em jî her hebî. Xwedê şeha radî bi ser çava. Tî şirnex heta wê dî ser çava. Mem telefonê de seyra hewe dikî. Me duê daş mitfaqê ve. Xêr bû. Walahi rast e. Te le telefonê de seyra me. Erê wala. Ve îro em xwe zindî bî mêvanê te. Erê wî zindî bî mêvanê me ser çava hat. Bêje te nego ev xewn e, ev jûr dihat, ev ji kî bihat? Wala ma ne vî zemanê her tişt rehet bûye. Û çax zene erebe hene deqa xwe da. Tu eslê piçkê şoş bî wala. Me û vê de. Wulê lê nêrî ya insane bijûm got doy ne kurê gewr e Miheme. Ev yê gewr e. Bêje te mû bijiyê gew bîro mû du tiştên gewr tê te zanî. Ne başî jî bîra mûyên gewr tê, başî jî tê. Ev ji te nebaşî ku ev yê gewr. Na wala Xwedê bine ev ne nebaşî bû. No. Tu her hebî û yê gewr jî ji xatirê te. Ser çava xêr û silav. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Dirê ye. Xwişka Dirê tu çawa yî, tu baş î? Ez baş im ser çava xêr û silav. Xwişka Dirê em holî ser vê cehdê re borî me rênî cilgên Batyanî, miletê me yên Şirnex, yê Botanî me li hewe dît û me welê qestê hewe kir ka halê hewe çi ye, hûn baş î şile? Em baş î ser çava. Yanî me zanî hûn yên miletê me ne yanî hûn herêma Botanê hûn hatine vê dê. Em ji Dêrgulê hatîne. Ve çend sal e hûn vê dê xwişka min? Xwedê ve ger ne em ne li here ne. Em Tu li vê dê ket. Tu de bila tu ser çava bica jiyan çawa dimeşê xweş e ne xweş e? Xweş e Xwedê avayî ke wila xweş e. De bila Xwedê silametiyê bide. Eyvallah. Tu her hebî tu ser çava hatî. Ser û çav neyêşe Xwedê ji te re de. Xwişka min navê te bi xêr. Navê min Helîm e. Xwişka Helîm çawa yî tu baş î şila? Sax bî ser çava Xwedê ji te razî be Xwedê îmanê bide. Keyfa te halê te? Baş e wat bore Xwedê ji te razî be ser Tu çi karê dikî vê dê? Xwedê ez karê paş dike ya heyvê dike erê Xwedê. Tu bêrîvan î? Erê Xwedê ez bêrîvan e. Bêrîvanî xweş e ne xweş e? Baş e wila xweş e. Heciya erê Xwedê. Ne weye? Ey wila bêrîvanî xweş e û gel e. Te bila Xwedê quwetê bide, Xwedê xêr û bereketê bide xatirê te. Xêr û silame ser çava. Xwişka min navê te bi xêr? Xeyt. Tu çawa yî, tu baş î şima? Xwedê ji te razî be, Xwedê kurê te bihêle. Baş. Me tu dîtî, te çê reş bor kirî, te yê pasê xwe ojo me got yê biçi here kûlê, yê biçi çirava nehgê, ecebo yê biçi kû dê holî? Em çî niwan derên hewan gundên berdayê wan e, ternê berdayê, em pasê xwe berdê di wan dera da. Tu ji kî ez zanim tu miletê me yê Botanê de, ji Berdila bî ne weye? Em Batûn e ji xwe eslê xwe navê boyê min Hecî ye, Hecî Elî. Aha mala wê li dira he. Aha wê ji xwe birê boyê min e jî. Gurdila dibêjin gundê hewan? Xula Gurdila ew jî miletên me ne te dît van deran in. Em jî Batûn em bi van deran ê. Ve çend sal e hûn bêjin? Xwedê ve sê çi sal em li van deran. Sih sal e. Erê Xwedê ve çi qas e jî. Ev sih salên jiyana vê dê borî. Gelo rojên xweş jî hatin û yên nexweş jî hewa dîtin. Rojê he çawa bû? Xwedê nexweş xalo. Wila bila nexweş ji xwe em rizilî hatî van deran û heta niho. Ze êva mal van deran îş dikî û heta niho em vêca. Baz me aniya em pêt xwe dikî rizilî xwe dikî em ne zengîn bînî. Xwekirina heywana zehmet e ne zehmet e? Zehmet e xalo wila bila zehmet e. Heta em bê û tênê ku tirsê bela. Erê Xwedê. Xwedê silametiyê bide. Yê li mal. Te bila Xwedê silamet. Tên hû kî va biçî bêje? Xwedê ha de biçi ternegê mamê min û da jûrê berde ge bayê diye bî bere. A min berdê nêvanda. Ez her ca dayikên xwişkên me yên Botanê, birayên me yên Botanê ez bijî navê va Zozana çi ge vêca Zozanê vê dijî hene wan nînin zaten. Xwedê Zozanê van deras xwe ev ciyê Tirkan e em tê de. Nê me xwe ne. Vêca dera tu biçî gê navê çi ge? Niho. Xwedê hat bil me re li wê gundê hey joriya li wan deran e. Te de Bi ser gundê jor yanî yanî navê wê nîne. Eh. Xwedê. Gundî û cîran dibêjin pazê te çû. De bila oxir bi pazê te çû. Hîne kî bîber û bocan gundî û cîran em deqine astengî neçêbi. Eh. De bila oxir bi tu min xêrê xwe şî de spasê te. Xwedê ji te razî be Xwedê kurê te bihêle xalo. Ser serê min. Mama xwe tu çawa nî tu baş î? Hoşuna me got em çûne xerîbiyê lê bes sankî em çûne here kulê û çemê korê û faraşînê ne were? Ayne far nake. Tu çawa nî tu baş î? Wallah hema tu sax bî serê min ser çava. Tu xwe bidî naskirin. Ez di. Belkî qemerê jî gundî û cîran û temaşevan te temaşe bikî te. Vanit mîne di vî halî de. Mane em jî govanî ma. Kefya xwe bêxe hûn kefya xwe bêxe. Dinya sar e. Kefiya batyanî te girê de her tu kî deverên dinyayê jî bî. Mecbûr e dorg wê xwe girê de. Jiyana te çawa dimeşê vê dê? Ve çend sal e hûn vê dê? Em çi bikim ha îşê me holê ye. Navê te bi xêr me? Navê me Elî ye. Birayê Elî ve çend sal e tu vê dê jiyan dikî? Ve geliyan vê dê em 85 ve em hatine vê vanê vê orta Edenê mesela. Sala 1985 dema tu hatî vê dê. Roja ewilê min tu car ji bîr nake. Çi be telpazê te li îşle tiştilî nayê. Gelo hingê çawa yanî hingê heve çawa jiyan dikir heta niho? Va hingê em tadê îş me îş dikir. Belê. Me pambo diçinî me zeweş çandin mesela me çandinya zebzeb dikir. Belê belê. Heve çi û çi diçandin mesela hûn? Xwedê zebeş bî ez bêj te Gindor bîn. Heve ji xwe re diçanda an hûn karmendên yên milet? Karmendê patrona bî. Eyvallah. Bes îro hûy hûn karê heweyên berê hûy hûn ji we re dişixulî an hûn ji xwe xwe re diçînî û hilkî? Hûn jî te dem ji xwe re hûn dişixulî. Belê. Te dî hin hene te dî em xwe ji xwe re şixulî gelê jî te dî ji wan re şixulî te dî. Ew xwe te dî nekare ji xwe re îş bikin. Mecbûr in te dî şixulî ji wan re şixulî mesela. Tu bes pas xwe yê dikî ne waya? Belê. Pasên Antalya min dîtiye mesela pasên Antalya şê memleket pêtir kargên wê çêdibînin di du a sisê a tînin yên vê de jî welî ne û ne welî ne. Di du a tînin sê a tînin yekê tînin. Ew jî welî bereket a ev jî pêtir heye û ne. Xwedê bereketa vê Yani sankî. Bereketa vî çeşîtê pêz baş e pazê Heleb bereketa we heye. Ne Belê. Ê de vala Xwedê silametiyê bide te, tu bimînî xêr û xweşî de û xatirê te. Razî sirê min ser çava bimînî. Sax bê spas. Mala sirê min ser çava. Xwişka min navê te xêr? Xeyce. Xwişka xêr çi tu baş î? Em baş rehmet li te ser çavan. Tu kî miletî tu xwe bidî naskirin? Ez Kendalî me. Kendalî wey eşîra Kendaliya ji Botanê heta Edena ser çava hat. Ser çavna îşê xwe dişte razî bi rehmet. Halê te rewşa te? Baş e wela xwedê. Em ê çi bikin? Xwişka xêr malî me em dire hero bûyî me rê tu bidê şîr çêdikî tu çi kar dikî holî wê? Wela min şiyê xwe kela niha ez ê hevên ki ez ê vala bikim e belê. Ev yê biznan e, yê çêlegan e an yên mehan e? Yê çêlegan e. Belê. Çend çêlegê te hene xwişka min? Şeş çêlegên me heye. Belê. Yanî tu salê cehûlî dixî mastî. Belê, em dikin mastî. Heçî bijî ka panîr em dikin panîr jî ji we re. Yanî spîtoyî heye, şîr hebe dibe hemî tişt zaten. Spîtoyî û heye. Ala. Xwedê bereketê bide. Xwedê ji hemî tiştê pê te huzîrê bide te xwişka min. Tişta razî be ser çava. Hûn ji vê de hatine ser çava ser xêra be înşallah. Mesela yekî hûlî mast 5 kîlo tî heye. Em jî gundî û cîrangê bê be em ê çiqasê bidî gê hûlî? Xwedê welê 5 milyon a. Belê. Baçeş Cizîrê erzantir e vê de. Xwedê Malme yêm giran e ev tiştine hemê giran tu niko tiştke erzan jî bikirî. Dîsa xweyekirina çêlek û ev jî Adanaş rehet e. Çunku gewê vê de gel heye. Hemê tiştine. Vê de heye belê heşînê vê heye ema çêlekê me nadekevin dê malê. Belê. Bes mal dane. Ewla eleh mal dane vê. Xweyekirina wê jî zehmet e ez zanim. Ewla xwedê zehmet e. Ha wala. Tu fekî şeş çêlek û şeş zorok û ji xwe emrê te têw deh sal dî nake. Xezî xezî jî ni min e mo çi bikim û mecbûr e. Xezî xezî ço bi Hacî Tahir sankî değerli ye û kêmayî nayê ser. Na wala kêmayî nayê ser jî. Saxbî tu her hebî xwişka min. Ser çava xwe di ji te razî be. Wey de ev çi te hûlî dan hê ev jî. Xwedê bîber in. Belê. Ew ji te dan heva? Na wala Xwedê zalama me ew çi bîn îş anê bîn hema danîn wê dê. Bila Xwedê silametiyê bide. Tu gelê sax bî xwişka min. Tu bibînî xêrê xweşî de xatirê te. Ser çava hûn ji xêr bî çi înşallah. Sax bî. Mama navê te bi xêr? Navê min Hecî Tahir e. Hacı Tahirê Haco Berfa. Birê Hacı Tahirê Hacı Berfa eşîra Kendalî ya. Gundê Qerekoçe. Ku tu çawa nî, tu baş î? Ser serê min baş, ser çavê min hatine. Keyfa te, rewşa te? Elhemdê Xwedê, şikirê Xwedê. Çi qas e tu hatî Edene? Ev e 25 sal e em li vê derê 25 sal, 24 sal em li re. Em çadira dayê ewila wê me rabî. Çend sal e mayîn çadira de heve jiyan kir? 21 salî, 22 sal e mane çadira de. Ev e sê sal e ma. Ew 21 û 22 salên hûn mayîn çadira de û nêvenga du ava û ser vî qenalê Qerekoçe. Gelo jiyana hingê çawa borî? Rezaletî wellahî avê da bin me welhasil em rezalet me rezalet boran ew ew ev ev erdem me kirî ji xwe re me ev xanî çêkirî elhemdê Xwedê niho keyf keyfa me ya û miletê wê de heçî şepirze bi têl me sedkino me ji xwe re yanî em ji xwe re ziraetê dikin ji xwe re dişixulî şikir baş e sibehî dibore. Yani hoş xara avayê çêkiye te xanî çêkiye. Bînayê xaniyê me ne û yanî dewarê me heye û halê me şikir xweş e elhemdê Xwedê niho baş e bor e. Zoro çi karobarên îşên erda dike tarla ne ne? Terne digirê û îçî gelê li dişixulin nêzîkî 200 300 îçiya yanî cana dişixulê ne û bir îçî tên ling niho li dişixulin dîsa welê heta yanî payza serzonê. û halê me şikir xweş e elhemdê Xwedê. Ev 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 pahîza poşî ye. Yanî îro wextê çi ye mesela Edene de çi çînin çi ra dikin? Bîbera ne bîber yanî xilas bî ema wê terna bigirê wê biçe pirteqala biçine wê mandalya biçine hevgê duda wan jî biçin û ji wê dest û ziraeta xwe bikin. Yani insan ce îşker ve dervay Adana her demê îş heye bişixul. Her demê her demê şixul vê de heye Xwedê ava bike çi demê heyî xelka ji xwe re bişixul xwe xweyî ke. Yani salê sê cira mûtko vî erdê hilkî û danê ne waya? Erdê wê xweş e salê Xwedê du nexle hildikir û datîne. Cana sê nexle hildikir û datîne zistana jî dike nehle û dike genim û dike yanî soya û dike yanî pambo welhasil Xweş e Xwedê ava bike her walla. Ê de bila Mamo Hecî Tahir ev pêşwaziya te, ev misafirperwerliga te, em spasiya te dikî. Tu her hebî. Gav û gava pêl çavê min bikî ser serê me. Xwedê selametiyê bide ser çavê min. Sax bî, bimînî xêr û xweşî. Bil temaşevanê jem dengê Botan ked û xebatê xwe bajarê Edene, gundê Qerekûçe, çend nêrînên miletê me yên Botanê pîşen û sih sala koçber bî hatî vê de me nêrînê wa stand. Bawer im dilê hewe hemî temaşevanên hêja bi pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida dîsa em mêvanê malê hewe ne, silav û rêşa re xatirê hewe.